Beşa çarem Ahmed Şah jî êdî dibe kurê kalê û pîrê. Ewana jî ji dê bavê Ahmed Şah zeftir Ahmed Şah hez dikin. Rojek, dudo, sisê. Ahmed Şah dîna xwe didê heqet jî kalê û pîrê zef başin. Xweyî xune, xweyî hezkirina xune. Li cem wan bi şabûn dibîne. Heftek, dudo, mehek, rojekê dibêje kalê. Bavo, kalo dibêje, çi ye kurê min? Baba walla tu kalemêrekî tê êdî neçe berpez. Ez ê herme berpêz. Ez ê him herme berpêz him jî mikatê pêz bim. Ez ê yalî te bikim. Kalê dibêje walla kurê min tu dizanî. Kêfa te ye. Ez qîmişê te nakim tenê min dihişt ku tu mikatê heyîn bibî mal da alîf te bara heyîn bidî yalî min. Kalê û pîrê dîna xwe didinê Ahmed Şah hê ciwan e lê hel hereketê wî, xeberdana wî, rabûn û rûniştina wî ya esîzadaya ye. Ne yazaraye. Kalê dibêje Ahmed Şah kurê min tu dizanî ku û tu aciz nebî kêfa te ye eva peza, eva mala, eva milkiyeta ne ya me ye ya xwedê ye. Kesekî me tune hema em min û tu yî. Çî me hebe yê te ye jî. Tu çi dikî kêfa te ye. Ahmed Şah êdî miqatê wê malê miqatê kalê pîrê dibe. Wana bav dê dihesibîne. Waxt tê û diçe 2 sal 3 salê Ahmed Şah ku cem kalê pîrê dibe. Hevdî zehf hez dikin. Kalê û pîrê hema sa dibêjin bira lingê te kêvir nekeve, bira sar çavê mekeve. Îsa jî Ahmed Şah hez dikin. Ahmed Şah jî zehf miqatê kalê dibe. Zehf miqatê pîrê dibe. Nahile rojekî bikine axînî û oxûnî. Ahmed Şah rojek li rojan dibêje bavê xwe. Bavo, heywanê me wiha têr naxwe, diçe çolê tê, wenderan jî çêrê pak tune, zehmetî çê dibe. Ez ê hala binêrim, pişt wan çiyayan hala çe ye çû tune. Niha miheqek wenderan çêra pak heye, av heye, bira heywanê me zêdetir kok be. Kalê jî dibêje, wale kurê min tu dizanî. Emrê Ahmed Şah jî êdî tê 17-18 salî. Êdî fehma tiştan baş dike. Em werin li ser Gulîşahê xeber bidin. Gulîşah jî êdî gihîştiye wexta wê ye. Bilûx bûye. Tûlê dinêrê mîna stavkekê ye. Ew jî êdî dizane wexta wê ya mêran e. Li xwe dinêre. Di eyne de xwe çê dike. Dilê wê kirekir e. Li ti çavekê çivîkekê li ti çavê çivîkeka Xwedê jî çavê Gulîşahê nakeve. Xizmetdara wê jî ji ber wê ye hemasa. Roj bi roj nona wê tê çêkinê tê ber wê. Roj wiha dewam dikin. Ahmed Şah jî rojekî dibêje ciya xwe. Dayê, hinek non tê xet xutûrîkê min. Ez ê îşev nayîme malê. Ez ê sibê bînim bîra pezê min guhur be îşev. Jinik dibêje, wale kurê min tu dizanî. Ciya wî hinek non jê re datine birayê dike. Ahmed Şah jî pezê xwe hil dide di quntara ciya dikeve. Diçe çêre çêre dike cihê bikî bilind. Di aliyê desta çiyê de behrê bûye. Ahmed Şah heta êvarê pezê xwe miqate dibe diçêrîne. Wexta ku êvar tê ser de paşê dibe nîvê şevê, Ahmed Şah dîna xwe dide li orta behrê de mînanê lampekî, mînanê çîrakekî îşqek ber çavî dikeve. Hema salê dinêre. Heyanî destê şeveqê heta û îşqa te mirî. Ahmed Şah pezê xwe ber nîv rû tîne malê. Dîsa ber esrê derdixe dibe, şeva jî guhur dibîne rojek, dudo, sisê, her wext diçe û îşqê sêr dike. Hema sa merex dike. Xwe bi xwe dibêje, gelo ewa çi li orta behrê ve dikeve. Rojekê dibêje ciya xwe. Dayê, deyî wextekî ewa torbekî min hebû, min xwe re anîbû, hînî hacetê min tê de bû. Gelo kê derê? Ciya wî diçe torbê afîrê pez da derdixe tîne didê. Ahmed Şah dibêje, te çi bikî kurê min? Ahmed Şah dibe, Walle hinek karê min pê heye. Yek jî tu qasî lepekî du lepa rû midî min. Ez ê seva zû birçî nebim bixwim. Ciya wî dibêje, te xêr e kurê min? Te zêde rûn nedixwar. Te çi bikî hinde rûn? Weke du hoqê rûn. Te xêr e kurê min ê delal. Ahmed Şah dibêje, karê min pê heye. Ez ê xwe re bixwim dayê, tu deyne. Ciya wî radibe rûnî bî torbeyê wî re datîne.
Ahmed Şah jî dîsa pezê xwe hil dide, diçe dewsa xwe wexta ku êvar serê wî da tê, dîna xwe dide, dîsa eşqa wî hate xuyanî. Radibe wan textikê xwe ji hundirê torbe derdxe. Wan xirdebatê wî çi hebe derdxe, giştî rûn dike, hecetê teyarê hêdî hêdî dixe hewz dewsê. Teyara xwe temam dike, pezê xwe jî dide guhur. Takeliya xwe xwedê tîne, pezê xwe teslîmê xwedê dike, bilingê xwe perwane werdigerîne. Bi hewa dikeve, bi emrê xwedê, weke gayê kejo li hewa dajo. Wexta nêzîkî eşqê dibe, dîna xwe dide adeke piçûk e. Di adê de koşkek çêkiriye, dora koşkê sûrên mezin hene. Xencî têra kes nikare bikeve koşkê. Ahmed Şah hêdî hêdî teyara xwe dajo diçe ser servê koşkê datîne. Wexta ku teyara xwe peya dibe, dike nake nikare bilinga peyayî paca koşkê be. Wê eşqî jî wê de davêt. Ahmed Şah zehf merak dike, xwe bi xwe dibêje. Ka gelo kê virde heye, çi ye çi nîne. Lê Ahmed Şah dike nake nikare lingê xwe dirêjî jêrê bike. Dîna xwe dide îmkana wî nîne ku lingê wî bigêje. Here tê keve hundir. Dîsa li teyara xwe siwar dibe, bi lingê xwe dajo, bi hewa dikeve, diçe nav pezê xwe. Wexta dibe şeveq, heyanê xwe radike, têr dike, berê xwe dide malê. Ahmed Şah rojek, dudo, sisê, heftek, du hefte dike nake nikare lingê xwe dirêjî pajêke. Her roj halê wî ew bûye. Xew nedikeve çavê wî, rojekî dibêje ciya xwe. Dayê, ca te mira ka warîsekî bi mûyê bizina hatiye çêkirinê bibînî. Bidî min, ez ê êvarê herim, wexta guhur lingê çend miya lingê xwe ve girêdim. Tenhêrê gur keve nava pez, wexta silîkên ez ê xewa şiyar bibim. Ciya wî jî jêra du warîsa tîne didê. Ahmed Şah warîsê xwe hil dide, dîsa pezê xwe hil dide, berê xwe dide ciyê xwe. Wexta dîsa dibe şev, eşiq vedikeve, pezê xwe dide guhur, teyara xwe siyar dibe, diçe. Wexta diçe, li ser serê koşkê datîne, her du warîsa tîne nava xwe diwalîne, serê werîs davêje bir cêke koşkê, xwe ji orda berdide. Di hinda pacê, xwe bi pacê digere, dikeve hundirê odê da. Wexta dikeve hundir, dîna xwe dide, kes tê da tune. Odê vala ye. Odê derdikeve, hevekî wê da diçe, dikeve hundirê û kîlerekî. Dîna xwe dide, li ser kurnê kîlerê sawanek savar, qazek jî sokirî li serê. Ji vê kîlerê derdikeve, odeke dinê dibîne. Dîna xwe dide, keçikek li wir razaye. Li wir derdikeve, dikeve odeke dinê. Dîna xwe dide, kîzeke dinê jî wê odê da nava orqan roşeke hewirmiş da, nava purta teyra da razayî ye. Tu li keçikê dinhêrî, qaydê çîrakekî di nava wî cî da dişxule. Xwe ser pişta razaye. Xuya çirqerqaş nikut ser da hatiye. Ahmed Şah çawa çav pê dikeve, bi dilekî na, bi heft dila dilê wî dikeve keçikê. Wexta ku dilê wî dikeve keçikê, ser wê ra disekine, paşê ber ser wê rûdinê hema salê dinhêre. Wexta ku yê rabe derkeve, gotineke ciya wî tê bîra wî. Hespa xelqê meydanek, qîza xelqê ramusanek, kincê xelqê rodanek. Ahmed Şah diçe rûyê keçikê, carekê radimîse odê derdikeve. Wexta ku ji odê derdikeve, diçe kîlerê destê xwe dişo, nîvekî qazê bi nêvekî savar ve dixwe, radibe. Ahmed Şah dîsta cî hatî da derdikeve. Dest avêje warîsê xwe derdikeve ser koşkê, teyara xwe siwar dibe, diçe nava pezê xwe. Wexta ku digîje pezê xwe, sibê şevekê pezê xwe hil dide, diçe malê. Êdî Ahmed Şah sebir nake, bawer nake ku êwar were. Em Gulîşahê xeber bidin. Gulîşah wexta ku sibê şevekê radibe, ku diçe ber eynê, dîna xwe dide, qirêjek li ser sûretê wê heye. Diçe kîlerê, dîna xwe dide, nîvekî qaza sorkirî heye, bi nîvekî savar nîvî tune ye. Wexta ku lê dinhere, non nîvî ye, gazê xizmetara xwe dike, dibêje: Qîzê, were vira. Xizmetara wî dibêje: Keremke xatûna min. Dibêje: Qîzê eva qaza te xwariye. Dibêje: Newala min nexwariye. Dibêje: Êkê xwariye, xencî min û te kes heye li bira. Dibêje: Xatûna min, walla nizanim, belkî te xwaribe nayê bîra te. Dibêje: Min nexwariye, min bixwara ê bihate bîra min.